Di bingehê tekoşîna şehîdan de tekoşînek heye. Mirinê vediguherînin bêmiriniyê. Di şêwazên şehîdan de mirin nîne. Redkirina wê heye. Bêmirinî û jiyaneke azad esas e. Hebûn hertim li ser vê bingehê ye. Ji ber vê em hertim dibêjin şehîd namirin. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Brîtan e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Brîtan Welat. Nav û paşnav Hebîba Mansûr. Navê dayikê Rebîa. Navê bav Husên. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1996 an. Cih û dîroka tevlîbûnê Dirbêsiyê 21 Mijdara 2012 an. Cih û dîroka şehadetê heftê Nîsana 2019 an li Botanê. Şehîd Brîtan, te canê xwe fida kir li ser riya rûmetê, ji bona doza bi milyonan gelê Kurd yên bindest, ji bona pêkanîna ramanên Rêber Apo, Ji bona pêkanîna wekhevî û edalet di nava hemî pêkhateyan de, rêka ku tu tê de meşiya, berdewambûna rêka hemî şehîdan e. Îro jî gelên Kurd bi milyonan li ser riya şehîdan dimeşin, bi keda şehîdan tên naskirin. Guhdarên hêja û delal, ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana Şehîd Brîtan, me serdana malbata wê kir. Ew ê ji me re behsa jiyana wê bikin. Navê min rast Hebîba Mansûr yê min xwe Bêrîtan Welat. Ez sala 1997 li Amûdê hatime dinyayê. Yanî daha zêdetir mesela çi ku yanî kir ku em daha zêdetir rêxistin nas bikin. Ev bikin yanî çawa berê min meyze dikir işte gerîlane yanî hêzekî me jî wek Kurda heye yanî me diparêze. Bi demê ve zanistbûnekî wisa mezin nîn bû yanî. Yanî di vî astê de mesela nas bikin ev bikin nîn bû sadece yanî hêzekî heye me diparêze ev jî Kurd in. Yanî bi vî şeklî min sadece wisa nas dikir. Ê diha zêdetir wisa tiştê ku di wir de mesela bala min dikişand mesela wekî din tu artêşê din de jin nîn bû. Bes nêva me de te meyze dikir wisa jin hebû ev pir wisa bala min dikişand. Ev bû wisa milekî wê jî ku min bikişîne nava vê rêxistinê de jî. Tabii ki wisa di vê astê de sala zaten 2012 beşdarbûna min hate çêkirin. Yanî wê astê de jî yanî wisa gorî xwestek, tevgerandin yanî wê heyecanekî dema ku xwestek hate çêkirin tevlîbûn jî pê re wisa dest pê kir. Wekî din min got 2012 zaten beşdarbûna min hate çêkirin. Wisa tevlîbûn jî dest pê kir dema ku ez hatim çiya yanî tiştê ku zêde bala min kişand yanî taybet wisa hevaltiya wê bû. Yanî rastî wisa hevaltiyekî pir mezin hebû di vir de. Ji ber ku mesela te min berê di civakê de danî ber çavê xwe di vir de yanî hevaltiyekî wisa astekî mezin hebû yanî di civakê de hevaltiyek çawa tê dîmeşandin ama di nêv rêxistinê de wisa hevaltî pir bala min kişande. Ya duyemîn jî wisa tiştek herî zêde rastî ez pê bandor bûm mesela wek bi taybet jin yanî astê ku serokatî dayê de pêşxistina jinê de ev pir bandorbûnekî mezin li ser min da avakirin. Ji ber ku rastî tu meyde dikir îrada jinê heta niha wisa civakê de nedihat qebûlkirin feqet di nêv artêşekî wek ya me de yanî zêde li pêş de ye. Ev wisa bandorbûnekî li ser min da avakirin kir ku zêdetir di vî mijarê de mesela ez xwe pê. Navê min Rebîa ye. Ez dayika şehîd Bêrîtan im. Navê wî tevgerî Bêrîtan Welat û ji çûkaniya wê de wextê di refê ewil de bû. Û heye bû ê da û siya û çara heye hefta ew ê medresa xwe xwendiyê. Li malê girêdana min wê pir bi hev hebû. Yanî derdekî wê hebû ji mir digot. Yanî ne wek qîzan bû yanî wek hevalekê ez wê bi hevdu re bûn. Û di nav zaroka jî di wextê dilîzî di nav hevalê xwe de timî wilo şek bû, xurt bû, ser xwe disekinî. Ji peyva nerastî hez nedikir. Ew ji a rastî hez dikir. Yanî ser nefsa xwe ba ew ail bû di sekinî. Derma tiştik li malê çêdibû zirarek çêdibû. Min digot ka kê ji we kiriye? Wextê ew ba rasen min tê derdixist. Ji ber ku çawa beraetik di wecihê wê de hebû, rastîk hebû. Yanî derew min li cem wê tune bûn. Ebed li cem wê derew tune bûn. Û wextê derdiket nav hevalê xwe de, di medreseyê jî xurt bû, ji ewaila bû. Yanî bêhna wê jî teng bû bi rastî riha. Yanî timî ji êl xwe mestir dixist. Yanî ji ewil dê wilo min lê dinerî îhsasekî min digot wê ev qîza min bibe tiştek. Yanî bibe çawa wek timî di mektûbê wê jî de digot çawa heyva bi tenê şewqa xwe dide dinyê ez ê bibim bersiv ji her tiştî re. Ev peyva wê wextê mektûbê digihan min ji hevala min digot ji biçûkaniya xwe yanî ev nerîn min tê didît. Erê welleh girêdana wê bi zarokê apê ve hebû, têkiliya wê bi wan ve hebû, ji wan hez dikir, diçû cem wan. Yanî diçû kîjan heta mamostê wê, diçû kîjan malê, diçû kîjan medresê hezkirina wê diket dilê wan de. Yanî wek bîranînekê xwe dihişt. Te digot qey yanî yanî wê nas bik rok ji roja wê yanî ew ê ji dev me berdê ji bo min yanî qala wê wilo bi xweşî bikin, wilo bi qencî bikin. Nek yanî ez cawê me. Yanî timî ez jê xweş bûm. Bavê wê gelkî girêdana wê bavê wê jî hebû. Heta stranê bavê xwe şixulê evê ehlê berê hez dikir. Ew bavê xwe jî wek hevala bûn. Yanî erê wed'ê me yî madî ne zêde bes wallah yanî gelkî jê hez dikir. Çekê wê timî yanî me çi hayî ba me timî yanî cilê wê ê nih bûn. Yanî wilo bi çavekî wilo pir mezin xwe dinerî. Û talî jî yanî yanî çû ciyekî elhemdulillah yanî cîkî ne kêm e. Wekê got bê tevlî refê azadiyê bû. Hinkî ev piştî got tedî ev ehdas tê bû medrese nema wek berê. Rabû got ez dixwazim ez ji medreseyê derkevim. Ê min got temam. Ê piştî wê îca heval didîtin. Hezkirina hevala ket dilê wan. Hevalê şehîd ser televîzyonê didî. Dema ku hevalek şehîd diket, me'dê wê li malê bi dest xwe diqulpiya. Min digot ka wer bêj çi yanî ka çi sebeba te yî îro îro vê rojê me'dê te wilo tu ne bi me'dî ka çi sebeb e? Yanî ti kêmaniyê min bi te re hene? Digot na. Digot ev îro ro hevalê me li serê çiyê şer dikin û yanî hevalek şehîd diket pir pê tehde dihat. Heta derma digiriya. Derdiket tevlî me şa dibû. Anîkarî bi hevalar dikir. Diçû medresa, diçû dibistana. Anîkarî dikir bi hevalar, mielmar wan fêmkirin didan. Û heye yanî hevala ez dibêjim qey dersin dan wê, ew ê jî telab alî wan dieliman zimanê kurdî tîp didanê. Bi Xwedê pirtûkê serokatî ez dibêjim belkî ev tê de hebû bes min nedît. Bes dihisiya min zimanê wê xeyrî bû, xeyrî bû. Wilo xweş diştexilî, peyvin dikirin, yanî peyvê wê ji eqlê wê mest, yanî ji emrê wê mestir bû. Peyvê wê ji emrê wê hinkî mestir bû. Ê digot em bindest in, digot min e çi te'deyî, yanî li miletê kurd tevlî tê, ne yanî kurd tenê, ne misilman, digot ereb, yezîdî, yanî digot li kurd tevlî tê, ev tefereqî jî cem wê tune bû ha. Hezkirina wê ji çi însanê paqij re hebû, înşaellah çi ba. Yanî însankî paqij didî digot xelas. Digot wê hezkirina min jê re hebe. Tevlîbûna wê li vir ew şixulê salkê di nav kar dima. Bes gelkî ji min re wilo beyan nedikir. Bes îhsaskê xerîb min tê dît texeyurat di heyata wê çêdibûn. Ji ber ku min nerî herekan dikir zimanê wê min digot yaw ka veya e. Û li Tirbesipiyê jî salkê Li vir e xwend, salekê xwend zimanê kurdî bû mamoste. Asta ewil û a di da stend, a wê yê sisiya piştî derket îja min çû stend. A siya min stend. Li Tirbesipiyê jî salekê li navenda YPJ'ê wan eliman zimanê kurdî. Te dî berê zimanê kurdî gelkî tune bû. Salekê wan eliman û sala 2012 ez dibê qey beşdarbûna wê çêbû çû çiyê. Got perwerdak çiyê heye, got ez ê herêmê. Îja vê taliyê min nas kir hezkirina wê. Ji ber ku mektûb ji min re dişandin zû bi zû min nedanî ser ziman. Digot ne tenê dayika min î, digot her çar perçeyê Kurdistanê dayikê min lê hene. Ser televîzyonê wê didît, şerê Kerkûkê di, min ew didît min nizanîbû qîza min e, rastî li wir mezin bû. Ê wextê ev şerê wan derket paşê wê li min bû ser televîzyonê min wê dît, min wilo li porê wê nerî, nizane tu bikî nekî dê xwîn keliya. Wilo wek îhsaskî ji min re çêbû ya min got ev heval vî porî di ku di xwe dî dikin. Hema min lê nerî hezkirina min wê ket dilê min bi mana wî porê wê. Îja piştî wê heval hatin cem me got daxwaziya miletê wan got daxwaziya milet bû te dî gerîla alîkariyê pê re bike. Îja piştî wê min mutabea kir li exbara wele berê xwe da min, min xweş lê nerî min dî bêrîtana min e. Û yanî ez ne ca wê tenê me, ez ca hemû şehîda me. Ez ca hemû şoreşgera me. Hema hevala mektûbê wê tanîn, bîranînê wê ji min re anîn, dismalik wê ji min re anîn. Defterek çêkiribû bi navê xwe xwe yî biçûk Cûdî. Ew defter pel pel li vî pelî nivîsîbû Cûdî li vî pelî heye taliya wê çi pêr çêbibû xistibû yê. Yanî karkî wilo çawa karkî giyanî yek wê deftera wê bixwînê yanî wê hezkirina wê dûbil ji hevala re hebe. Tişkî nexweş min tê nedidî. Wextê min ev tişt didî yanî dilê min nedima li ser wê. Min digot xelas yanî cê wê xweş ê û bi vî karê xwe razî yê û peyvin gelkî xweş bû dinivîsî. Wilo hinkî bi menewiyatin xurt, bi hezkirina malbatê, bi hezkirina şoreşê, bi hezkirina hevaltiyê û hevalê wê nî nêzîkatiya ku bi alî wê dihatin. Yanî hezkirina wan di balî wê dihatin ji me bêhtir bû. Ji ehlê wê bêhtir bû, girêdana wê bi hevalê wê hebû, xasten bi hevalê wê şehîd re. Digot min bi xwîna wan sûn xwarî, digot sab ez vegerim ser vê riyê. Banga wê digot yanî ê min ez ev esasê got min ev soz dayê a ewil ser xwîna şehîda. Ev soza min ji bo ez layiqî wan derkevim yanî bi vê sozê encex ez layiqî şehîda derkevim. Û ji bo serokatî. Serokatî gotî jina ku ji me hez bike çûna wî Botanê jî ji bo serokatî bû. Jina ku ji me hez bike wê here Botanê. Û nivîsî bû jî yeka di jî te dî min got jî çawa heyva bi tenê şewqa xwe didî dinyê ez ê bibim bersiv ji her tiştî re. Yek û a di da jî ji min re danî bi wextê tu bêriya min bikî tê li heyvê binerî. Ew stêrka herî nêzîk a heyvê Ew ez im û heyv jî serokatî ye. Şehadeta wê bi xwe ez bê tesîr li min nekir, tesîr li min kir. Yanî ji ber ku ruhek e. Welhemdulillah yanî şehadetek bi ser bilindayî û bi namûs û şeref e. Û ez dibêjim şehîd sax in namirin, şehîd sax in namirin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Navê min Heyhan. Ez ji nava Brîtan im. Brîtan keçik pir jî hatî bû. Yanî pir dihat hezkirin. Tim dihat cem zarokê me. Yanî erê dîwar di nav me de bû. Bes yanî mal yek bû. Yanî pirê cara dihat cem zarokê me re diketin. Bi hev re diçûn medresê, çûn zimanê kurdî. Carna jî bi zarotî wextê gava ku min serê zarokê xwe dişişt, radihişt çekê xwe dihat cem min. Digot jina pê ka serê min jî bişo. Min digot la dor serê te bişo. Yanî me çi xwarin çêkirina ew zarokê me bi hev re bû, ji hevdu qut nedibû. Û wextê gava derketina wê jî kê yanî berî ku derkeve. Hat cem me, min li mêj dikir. Hat li ber şibakê sekînî got ji napê ka te dî xanimê rîhanê wan te dî ji bo mî herin ew nerînkê li min nerî di wê nerîna wê de yanî ez wilo mam sekinandî min got wela vêya nerînê ku wilo xerîb bû vêya li min nerî car dî min got de min got nebî çi dikeve qelbê me rû de wela ma min got la wela wa zarok te dî li hundir rûnî xwe hazir kirin bi hev re derketin çûn çûn hema ber mixrib bû wela Xwawê û qîza apê bi hev re hatin malê goyadê gola te dî Brîtan çû. Çû kû de gola te dî çû tevlî hevala bû. Û berî ku car carek di derkevin herin hat vê de malê. Hat cem malê car dî. Hat hebkî li cem me rûnişt wala şixulê saetkê ma. Me kir nekir me gola bimî tê mê ji wir nan jî çêkin got na wala mê herin. Xwedê rabû bi dûyê dihatin vê deheya ku derbas çûn, bi xatir ji hevdû xwest ew ew dîtin bû, me nema wê dî. Pir ji wan hez dikir bavê wan. Yanî wan kêm nedihişt. Li gorî qeweta xwe yanî wan kêmî tu tiştî nedihişt. Ji wan re diqediman ditanî ji wan re. Û bi Xwedê yanî hezkirina wê a zaroka yanî çilo bû jî mesela carna ku ew dengê wê zaroka dihat jî ku bidîta ku hinka jî mesela ku bi zarokê me re şer bikira hîç qebûl jî nedikir. Ji zarokê apê hevdu û ser hevdu qebûl nedikir. Yanî wî bi hev jî diketin û li hev jî dihatin û bi ser hev jî dixeyidîn. Û bi hev re diçûn medresa zimanê erebî. Yanî tim bi hev re bû. Yanî erê me dîwar carna jê pirê cara got êdî mesele tiştik çêba meşik ba ya mesele Dewsa şehîd kî ba, meş ba, ban hev dikirin ser dîwar. Yanî pirê cara ne li heqên gi dêrî re derkevin di ser dîwar xwe davêtin cem hev. Bi hev re tedî derdiketin yanî tim karê wan bi hev re bû. Min telefon vekir min dî ku Laîm bû lê xist goyadê ku Brîtan şehîd ket. Gava wilo got bi rastî ez wilo niza çawa bû ji min. Bi sersaxiyê ji malbatê şehîda tevdîr dixwazin û ji mala bavê wê re jî û ji sersaxiyê ji Serok Apo re jî dixwazin û em serkeftinê Serok Apo re dixwazin û înşallah wê jî serkeftî be. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ez Zeynep keça apê Şehîd Bêrîtan im. Destpêkê de di kesayeta Şehîd Bêrîtan de hemî şehîdên şoreşê bi bîr tînin û şehadeta wîna li Rêber Apo jî pîroz dikin. Wekî tê zanîn yanî di şehadeta Heval Bêrîtan de sal bi sal em wê bi bîr tînin. Şehîd Bêrîtan em bêjin ku wekî giyan ne di nav me de ye ama wekî rihê xwe bi germahiya xwe, bi coşa xwe, bi heyecana xwe de di nav me de jiyan dike. Yanî bi wê heyecanê em dan fêrkirin bi hevaltiya xwe re. Şehîd Bêrîtan bû mamosteya min jî di dibistanê de, dibistana zimanê kurdî bû. Wê demê de nû dibistanê me ji erebî bûbûn kurdî, şagirt kes nedihatin ji ber ku pirsgirêkên malbatan in û dibistanê kurdî ne fêrbûyîn nabe. Ê Şehîd Bêrîtan hezkirina zimanê kurdî di hundirê me de da çandin, hişt ku em bibin hezkiriyê zimanê kurdî. Dema ku dihat ders didan me jî bi heyecanekê dihat, bi germahiyekê, çavê dibiriqîn yanî hezkirinekê ku çawa wan şagirtan fêrî zimanê kurdî bike piştî ew qeysî ku ziman qedexe bû yê ku karibe rehet bi zimanê kurdî biaxive di dibistanê xwe de. Ew qeysî hezkiriya ziman bû, hezkiriya vê şoreşê bû. Li ser vê hezkirinê, vê heyecanê de jî Heval Bêrîtan soza xwe yê tevlîbûnê da. Di heman tişt di tevlîbûnê de jî her ew heyecana wêna berdewam bû. Ew heyecan derbasî hevalên xwe yê derdorê jî dê dikir. Şehîd Bêrîtan. Em bêjin yanî ger ku bi awayekî nêzî kesên bi ferq bibe yanî mînak em bêjin bi zarokan re xwe negire an tenê mezinan re ev yek tune bû. Di navbera min û Şehîd Bêrîtan de em dikarin bêjin 5 sal hebû lê ama germahiya ku nêzî me dibû hevaltiya ku bi me re dikir Me ew tişt hês nedikir. Yanî her bi rihekî ciwan nêzî me dibû. Ew xwe ji me qut nedikir, nedigot me mînak bêjin yanî biçûk in ez çawa bi wan re bigerim yan bi wan re hevaltî bikim. Ew yek li bayê na tune bû. Yanî em dikarim bêjim bi hemî awayan jî li gorî temen li gorî temenê me re bi me re dida û distand. Bêjim ti kes ne biçûk didît ne jî ez bêjim kesekî ku pir mezin bêje ez ji min meztir e ez nikarim pê re bigerim ev yek tune bû. Bi ciwanan re ciwan bû bi mezinan re jî mezin bi vî awayî tev digeriya. Şehîd Bêrîtan hinekî behsa rojnivîsê nabikim. Di rojnivîsê xwe de Piranî behsa girêdana xwe bi serokatî re dikir. Dibe ku serokatî bi çav nedî lê bi rih bi rihê xwe xwe nêzî serokatî didît û her li bendî bû digot kengî serokatî em wîna rizgar bikin azad bikin û di hundirê vê şoreşê de ez wîna hemêz bikim. Her xwesteka Şehîd Bêrîtan ev bû ku serokatî bibîne. Heman tişt jî dixwest daxwaza serokatî digot ez her pêk bibînim. Ez herim derbasî şerê Botanê bibim. Ji ber ku serokatî dibêje ku her jinekî xwe azad bike, azad bibîne di şerê Botanê de vê tiştî îsbat bike. Her hewldanên Şehîd Bêrîtan jî ji van milan de bû. Xwestekê wê ji vî milî de bû. Pir israr dikir ku here şerê Botanê. Wekî sîqestekî jin cihê xwe di şer de digirt, xwe dida îsbatkirin jî bi şerê xwe. Şehîd Bêrîtan di şerê Kerkûkî de jî pir hat nasîn. Miletên Kerkûk jî bi xwe jî pê ve bi şerê wêna, bi sekna wêna bandor bûbûn ku çawa wekî jinekî şer dikir, bêyî tirs êrîşî dijmin dikir. Di şerê Kerkûk bi ser ketin jî. Ew hezkirin derbasê hundirê wî gelê jî bû ku Şehîd Bêrîtan bi jinekî xurt, jinekî azad, bi hêz ew hat naskirin. Ev yek ji bo me jî serbilindiyek e ku em jî karîbin bidin ser şopa wêna di kar û xebat de di vê şoreşê de em kar bidin meşandin, em bidin şopdarê riya wêna û xwestekê wêna bi cî bînin. Kesên mîna Şehîd Bêrîtan, rêhevalên wêna jî bila rehet bin dilê wana ji ber ku hene şopdarê wana ku karibin Kurdistanê rizgar bikin, daxwazê wana bi cî bînin û Xeberê şehadeta heval Bêrîtan min ji malbatê girt. Min telefonê min kirin ez li Qamişlo bûm. Ez jî li ser xebatê xwe bûm yanî gava ku ew xeber hat rastî me re bêje êşekî mezin di hundirê me de da avakirin. Lê li hemberî wê êşê jî hişt ku em daha bêhtir hêz bigirin, daha bibin şopdarê riya wêna, bi karê xwe daha hêz bidin meşandin. Wekî em bêjin ku şehadet ti car ji me re nabe şikestinek, ji me re dibe serkeftin. Her ku elmê şehadetekî ku were, yanî qet gerekî Em wêna ji xwe re nebînin şikenandinek ji ber ku ev yek ji me re dibe serbilindahiyek û heman demê jî dibe ku em bêhtir bibin xwestekliyê kar û xebatê xwe, hezkiriyê kar û xebatê xwe, hezkiriyê azadiya Kurdistanê. Ewan kesên min a Şehîd Bêrîtan in ku van tiştan di hundirê me de ava bikin. Ji ber wêna jî em vê dibêjin yanî şehadet ji me re nebû. Şikenandinek daha hêz da me, daha hişt ku em bibin şopdarê vêriyê. Wekî Bêrîtan jî diyarî giyanê Şehîd Bêrîtan û rêhevalê wê me dikin. Em spasiya malbata Şehîd Brîtan dikin û spasiya heval û mirovê wê dikin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama me bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.